Biçin Mêrdînê li Mehserta wê navenda civakî ya pir armanc ji bo xwendekarên kursa lîstikên hiş û aqil çêkiriye. Gelek xwendekarên ku di navbera 8 û 19 salî de ne jî beşdarê vê kursê dibin. Betlaneya havînê dewam dike. Navendên civakî ji bo zarok û ciwanan kursên cuda vedike. Navenda Civakî ya Pir Armanc ya Mehserta Mêrdîn jî kursek vekir. Kursa nû li ser lîstikên aqil û hiş e. Xwendekarên di navbera 8 û 19 salî de beşdarî kursê dibin. Biz böyle boş olan kutular ya da çift olan taşları alırız. Ez vir oyuna dilîzim, xwe dielimînim. Zeka oyunları em dilîzin. Em malê çîk dibin, siqilmiş dibin, tên vir. Malimê me jî me dielimîne. Em xwe oyuna zeka dilîzin û zeka me jî gelîşmiş dibe. Xwendekar ji Kişûk û Mangalayê heya Skypêtê û Everestê hînî gelek lîstikan dibin. Qutu oyunları heye mesela santranç hene ji malê bezê hatta tên dilîzin. Bi lîstikan zarok ji aliyê aqil û hiş ve jî jêhatî dibin. Aqil zeka oyunları wexta wan bûna derbas dikin. Em jî vatin em wana ziyaret dikin. Pêr xweş dibin zaten. Zarêt me hem hem aqil hem zeka hem jî bedensel anlamda spor kompleksiya me heye. Zarok û ciwan bi xêra qursê him hînî lîstikên hiş û aqil dibin him jî betlaneya xwe têr û tijî derbas dikin. Qursa lîstikên hiş û aqil wê heya dibistan vebin dewam bike. Naçe ez ê we.